ev parçeyekî ji klîpekî nû ku rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê derxistiye. Klîp e û hunergeh, hunerkom e, hunergeh e, hunernizamçî ye derxist û bû wilo mijara gengeşew qerebalix li ser sosyal medya. Ez naxwazim tiştek rexneyê li ser sosyal medya derbarê vê mijarê ez dubare bikim ji aliyê yanî awaza wê ku ji kultura erebî hatiye dizîn, ji aliyê ku yanî şêweyê govend û dîlanê ew jî ji kultura ereb kêm zêde yanî şêweyê govend û dîlana Libnanî û Filistînî û Sûrî aliyê folklorî ew jî yanî bandora wê lê heye. Pê ve girêda yanî ev cilûbergên ku ev lîstikvanên ê govendê yanî xwestka cilûbergekî jî herêmê ne? Ji bo mesele belge bike wê li Daholê dixe û dike qîş û zorê dide qirikê û ji binî dide axive botano yanî wî hunermendê han ya xweşka ji me re diyar bikin ya ji me re eşkere bikin zelal bikin ev cilûbergekî jî herêmî ne ê botanê ne ê Serhedê ne ê Behdînan in ê Kobanê ne mîks e çiyê giş tevlî heve û xweşik wilo li Daholê dixwe bere xweşik wilo şirove bike jî yanî. Yani mesele ne tu tiştekî nûjenkirin çek bingehê wê heyî yani we jî bi nûjenkirinê bîstî yanî ê ku folklorê nûjen dikin yan tiştên dixwazin nûjen bi nekheya bi team û çêja folklor bidin diyarkirin çek sebr û aramî û aqil jî lazim e ne hema wilo li hev dûbînin. Gotinên wê şêr û hindê û nizam biraderekî dine ew jî yanî şêr û hindê qeraseyê derhinera li dû vê mesela hene helbet wê biparêzin yanî wê rexneya qebûl nekin wê biparêzin û wê hinek kurtêlxurên ku rêveberiya xwelîser wê werin biparêzin û wan rexneya han qebûl nekin û çi fêm dikin em fêm nakin em ji ne ji folklor fêm dikin ne ji nûjeniyê fêm dikin ne ji hunerê fêm dikin lê hema yanî ez çi bêjim pesnê şervana bidin û botan û nizanim çi û lê rêveberiya Xweser PKK tu li ser asta siyasî diçe komara demokratîk û neteweya demokratîk û biratiya gelan û nizanim biratiya neteweya te guhê me yanî qul kiriye hingî pê diaxive. Baş e li ser asta strana jî ew nijadperestî û ew faşîzma hanê zirav derbas neke. Yani Romê û Rom kîne Rom Tirk in û nizanim termê wan li ber nizam çawa û em wilo me dinya fetih kiriye ew heyî be. Yani PKK tenê di strana de bi serketî. Serkeftinê wan û Kurdistanê wan û fetihkirina wan Kurdistana ku PKK çêkirî ji vir û heya Ercentîn û Belçîqa û Qamişlo û Amedê û Dêrsimê û Mehabat û Hewlêr û Silêmanî hemû din av. Ew tenê di govend û strana de ha li ser rastiyê çîrokek din e. Lê eger hûn behsa biratiya gela dikin zirav faşîzmê di nava civakê de û dijatiya li hemberî Tirka hinek kes bêjin ê Tirk jî dijî me ne erê stratîjiya me îdeolojiya me wekî PKK wekî tevgera azadiyê wekî nizanim çi em li dijî van meselê hene li dijî van meselê heneyê botano stranê wekî stranê botano û esmerê û tu rabi Tirka pê pîs bike û tu wan bike binkeftî û dengê şîqşîqa Sûrê te û bi tîr û kevana tu şer dike ma tu li kîjan qonaxê yî ma tu li kîjan demê de yî û serkeftina jî pêk tîne di hundirê stranê de botano. Ev faşîzma ku PKK
نافا سترانا دو نافا حناري جد به يعني دبن تعقيبه دبن حتى دبن سانسوري دب يعني چی نابه دبه هنرا کو پککت دمدیا خود دو دیار کرن لگوری يعني باراديجما عوام به لگوری ایدئولوژیک و سرعی به نه ناکوک به وش عالی کید بجن براتیا گلان وش عالی کید بجن رومي قصدا تبيكي تركن قصدا تبي ارتشا تركن قصدا تبيكي نظام ناب وجا جبليكو تجبر بچك دزي وتجبر بچك دزي وتجبر نظام مرزيك شو كربريه وجلو برگيواني ولو خودي زانن كابي شبيه باش كامل ام لپرچه کی لگوفند و دیلان فلسطینیا گهدار بکن وفي بدن برحفدو اولو لبنرن شعالي حركة لفو تفجر جوفند بنرن بيش قصة شبيهة نما جوفند كردا اي اصيل هي كأب جوفند كردا جوفند هريم ابوطاني خوشتر هيج بو خده جوفند دف جبرده جوفند هريم عكوشرا هرن هريم عكوشرا 4-5 نظام جوفند الوان هنا تيش من راب هرج فرج بدز بوطانو يعني شيرو هندي نظام لو برادر يدني نرمد ولو زوري دخو زوري دقر كاخو ولو جهندر ده ولا هولي دخ يعني ولو نابه امام فهم ناكن بس يعني ام لا قصة غشي من ونور ما بخابين